Bo te bêjim ey afret. Ey afret, eke tu hej zelamê xwe bikey rêgiriyê zelamê xwe negire. Zelam hejê kirina afretê dê çawa diyar ket dema jinik hej bişte ez hej zelamê xwe bikem, dema zelamê dewa hevjîna duyê diket û tu rêgiriyê lê bikey, tu tundûtîjiyê gel bike ewa ne hejê kirina te diyar naket. Eger te gota zelamê xwe ere afreta duyê bîne, here hevjîna duyê bîne ew hejê kirina te dê wêrê diyar ket. Hejê kirin tinê eve nîne tu bi dil hej bijî ez afreta xwe dikem. Yan afret bişte ez hej Zelamê xwe dikem dê wesa diyar bît afret rêgiriyê li zelamê xwe negire. Wallah tu rêgiriyê lê bigire ew tiştê Xwedê helal kirî tu rêgiriyê bigirey rojek dê hêt qiyametê faydê te nake. Tiştê Xwedê helal kirî kes neşê çi sinor bû nîne. Çunkî Xwedê Teala helal kirî. Tiştê Xwedê helal kirî afret, jin, zelam kes neşêt rêgiriyê vê çendê de biket ebed. Vêca eve peyama min bû hingû xwişkên min. Rêgiriyê li zelamê xwe neke. Ey zelam tu jî zelam be. Rêz û îhtiram bo hemî zelama. Zelamîniya xwe bi kar bîne wekû çi? Ne bi qutan. Ne bi tehdîd, zelamîna xwe bi kar bîne, hevjîna xwe qaneh ke, dilê wê xweş ke û ne hevjînekê. Wekî dilxweşiyê te çi divê dê bo te kem çunkî jinik du axiftina ser de çin ema jinik wekî dibêjin kurdewarî haşa bo perde. Bo afretê bike afret qenaeta wê tê. Gelê zelamayîn jî dilê hevjînê xwe xweş ke, rêz û îhtiram bo hemî xişka. Can gel bax be xwedî hezkê dê be.